Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl û him jî endamê Şandeya Kurd a Hevbeş di derheqê avakirina şandeyê de axiviye. Aldar Xelîl dibêje ku divê Sûrî bi rengekî nenavendî were birêvebirin. Yanî ev jê neveger e û wê vê mijarê bi Şamê re nîqaş bikin. Her wekî behsa wê yekê dike ku Yek ji pirsgirêkên bingehîn ên ku di Sûrî de pirsgirêka Kurd e, divê bi rengekî diyalogê were gotûbêjkirin û nîqaşkirin û ev şande ji bo wê armancê hatiye avakirin ji bo ku bikaribin mafê Kurdan di destûrê de misoger bikin. Li tenişta vê yekê Aldar Xelîl radigihîne ku heta niha şandeya Kurd temam nebûye, wekî ku me got hîna wê jinek tevlî vê şandeyê bibe, ew jî li gor hate ragihandin jineke ji Efrînê ye. Dîsa Aldar Xelîl radigihîne ku hîna dema çûyîna wan a ji bo Şamê nehatiye eşkerekirin lê belê wê piştî cejnê, piştî ku şande temam bibe wê bi rengekî fermî ragihînin, wê kengî berê xwe bidin Şamê ji bo ku li wê derê danûstandina bikin û êdî pêvajoya diyalogê dest pê bike. Di heman wextê de Aldar Xelîl ji bo Ronahî TV dibêje ku Şandeya Bakur û Rojhilatî Sûrî heye û şandeya Kurd heye. Helbet her du şande dê mijarên cuda nîqaş bikin lê divê koordîne û tensîq di navbera her du şandeya de hebe da ku bikaribin evê pêvajoyê birêve bibin. Em çi dibêjin? Ya temam em dewletnetewekê naxwazin. Em wê çareserî nabînin. Em nabêjin em jî teqlîda van hêza bikin, em jî dewletnetewekê çêbikin. Yanî bi kurtayî em naxwazin Sûrî perçe bin. Em Sûrî welatê me ye. Lê di nava vê Sûriya gog welatê min e divê ez pê bihisim ez vî welatî de azad im, ez pê bihisim bi rastî ev welat welatê min e, ez endamekî vî welatî me, Laziqiyê jî ya min e, Tertûs jî ya min e, Şam jî ya min be, Siwêda jî û Der'a jî, Humus û Hema û Idlib û û Dêr û Heleb, hemû dever yanî hemû dever bibin bi rastî em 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 bibinê hemû derê. Lê di nav de taybetmendiyek me jî heye. Êdî madam em cudahiyê naxwazin wê çaxê çareserkirina pirsgirêka me ne tenê bela ji bo Kurda tenê bêjin taybet di Sûriyê de bela Kurd wisa bin. Wilo bi tenê jî nabe. Divê çareseriya ku ji bo Kurda bê danîn wek pergala Sûrî giştî vî tiştî qebûl bike. Ev welat bi rengekî nenavendî bê birêvebirin. Yê ne tenê heremên Kurda. Yanî heme herêmên Sûriyê şêwazê rêvebirinê nenavendî bi wextê wisa bi Kurd jî û pêkhatiyê dinî ku pêr jiyan dikin. Kurd jî û Suryan jî û Aşûr jî û Ereb jî û Turkmen jî û Çerkez jî kî li vê de jiyan dike em bi hev re herêma xwe bi rê ve bin lê hinek wizaret yan jî rêvebiriyên siyadî ê serweriya welat temsîl dikin hene ewana jî dikarin bi navendê re di nava tensîqê de bi û navend esas bê girtin di wan mijara de. Aliyê din ew bi dest wî bihata şanda kir ji rûnenişt. Bi dest wî bê bêjim ma va ji xwe min hikûmeta xwe çê kirî û min kongra xwe çê kirî û min danezana xwe yî zagonê min îlan kirî û qediya yanî. Lê em ji ber ku hêzek in li vir, li ser erdê, şehîdê me hene, birîndarê me hene, miletekî me yî tekoşer û fedayî heye, kedek heye, rêvebiriyek heye, xebatek heye li ser erdê. Ev hêzek e, kes nikare wilo ji nedîtî vibe, têkiliyê me hene bi ê navnetewî, ê herêmî, ê wekî din, giraniyekî vê rêvebiriyê li vir heye, ew, ew jî vê dizanin. Yanî heta ku bi vê rêvebiriyê rûnenên û pê re negihêjin peymanekê, ew nikarin li Swêda jî tiştekî bikin, ew nikarin li beravê jî tiştekî bikin. Lê me bi hev re wek şandeyekê karin bixebitin. Yanî dibe ku mijarên ku têxin rojeva xwe cuda cuda bin, dibe ku ana tu şandeyekî din çêbike, grûpek mijarê leşkerî tenê munaqeşe bike. Tu grûpekê çêbike tenê mijarê xweseriyê munaqeşe bike. Grûpek jî bila mijarên doza kurd lê tev divê di nava tensîqekê de bin. Ana bi rastî do wextê civîn hatibû dîza eyarkirin, endamek jê kêm bû. Yanî endamek ez bawer im jinek ji Efrînê di nav de bû. Yanî ji ber şande deh in. Bes do neh amade bûn. Ewa ku ji Efrînê xwe yanê negiştibû. Yanî ez nizanim aliyê teknîkî de pirsgirêk derketibûn yê negiştibû demê civînê. Heta me pêşniyar jî kir me got em taloq bikin heta bigihêje çênebû. Piştî cejn biqede bin te dît pêwendî çêdibin ka ewanê terefê din amade ne ne amade ne. Şandeyê wan jî bêguman ê beramberî vê divê hebe. Wênerîna wan çi bi li ser van mijaran hîn piştî cejn etla cejnê biqede Wê çaxê diyar bi yanî ana wisa dîrokeke diyar û berê hatibe eyar kirin amade tune.